Dubare roj baş bo guhdar û şopînerên Bûyer FM filmê Cîran yê derhênerê Kurd Mano Xelîl gelek xelatên navdewletî wergirtiye û li gelek welatên cîhanê hatiye nîşandan û beşdarî gelek festîvalên mezin li ser asta cîhanê bûye. Zêdetir zanyarî derbarê Film de em ê ji derhênerê fîlmê Cîran, derhênerê Kurd Mano Xelîl binasin. Niha jî li ser WhatsAppê diriya xeta me WhatsAppê li gel me ye. Roj baş. Roj baş bo te ve, bo guhdarvanê we û xelkê me tev li Kurdistan, li Rojavayê Kurdistanê. Zor spas. Destpêkê birêz Mano em li ser ramana yan fikreya filmê Cîran biaxivin. Çawa li cem we afirî, peyama we jê çi ye? Gelek spas bo vê dawetnamê, bo vê hevpeyvînê. Belê. Filmê Cîran ew bi xwe çîroka me ye, çîroka Rojavayê Kurdistanê ye, çîroka parçekirina Kurdistanê ye, çîroka faşîzma rejîma Be'sa ku bû 50 salê wêna ser hukm li Sûrî bê çawa bi miletê Kurd re bê çawa bi miletê Kurd re praktîkê xwe li ser serê miletê Kurd ava kirin, bê çawa dixwest ku miletê Kurd asîmîle bike, miletê Kurd bike Ereb. Kultûr û ziman û hebûna miletê Kurd bikuje, çawa Ereb anîn nav Kurda 300 1000 Ereb ji deşta Sûrî bê çawa anîn û ewna ew xistin her yanî gundê wana xistin nav gundê Kurda di ji bo demografiya Kurdistan biguherînin. Ev film filmê her kesî her Kurdekî ye ku li Rojavayê Kurdistan hatiye dinyayê û ew zulm û zordariya ku li ser Kurda tê kirin û hatiye kirin jî tîne ziman bê çawa Kurdistan hatiye perçekirin, bê çawa ev rejîmên xwînxwar, bê çawa bi miletê Kurd ê feqîr re, ê hurmet hurmetxwaz re, ê bi çawa pê re jiyanê pêr derbas dikin çi Tirk bin çi Ereb bin yanî rejîm ez dibêjim. Sala 86a de ez çûm Çekoslovakya sînema bixwînim. Duê demê de hêviya min ew bû ku ez vegerim welatê xwe filma çêbikim lê belê her kes zane Kurdeke ve serbixwe be û azad be û fikrê fikrî wî na û ramanî wî na û nikare di bin zulm û zordariya rejîmên wek Be'sê de yan jî çi Îran be, çi Tirk be, çi Iraq be nikare bijî ya bolo dibêjin ez li Ewropa mam lê ev xewna hanê herdem hebû ku ez vî filmê hanê çê bikim. Niha me çêkir wek dibêjin perçak ji vî xewnî ji vê xewna hanê hat bû rastî. Ne hesan bû ji min re wek derhinêrkî ku li Ewropa dijî filmekî li ser Kurda çêkir bi perê Ewropiya. Tu Kurda alîkarî nekirin, ti Enstîtuyê Kurdî yan jî wezaretên rewşenbîrî Kurda yan jî hikûmetên Kurda ti alîkariya min bi qurûşkî jî nekirin. Ramanê min tu ramanê min tune ne ez ne herdem ez dibêjim ez ne pêxemberek im ku ez ji xelkê re bêjim vî karî bikin hûn ê herin cinetê vî karî nekin hûn vî karî bikin hûn ê yanî hûn ê herin cehenemê. Êm ez kar dikim ez çîrokê dibêjim û her kes azad e di jiyana xwe de li çîroka min temaşe bike ya na. Ew çîrokên di nava film de çi hene em bibêjin birêz Mano? Bibûre deng nehat min. Di nava filmê xwe de wer hûnî avêtî ser çi çîrokê heger hûn ji me re bibêjin çîrokên di nava film de çi ne naverokayê bêhtir zelal bikin. Erê peyam yanî peyam ti peyam tune ne em ti peyama naşînin yanî ti name tune ne ji kesî re em ti peyama ji xelkê re nabêjin em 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 riya riya xweşiyê û nexweşiyê şanî xelkê nadin yanî wekî min got ez ne pêxemberek im ez însanekî feqîr im di halê xwe de me heta ku ez filmekî çê dikim yanî rastî ezabkî gelkî mezin im dibînin ser ku filmê me rastî ne filmê Ticaretê ne gon pera dexin filmê me li ser mesela Kurdan e û heta gon filmekî çêdikin diçin festîvala ku dinya û xelk li ser Kurda li ser çîroka Kurda li ser vê zulm û zordariya ku bi ser Kurda dihatî temaşe bikin ev girîng ji me re. Çîroka film bi xwe çîroka zarokî Kurd e li gundikî yên nêzîkî sînorê perçekirina Kurdistan sînorê Kurdistana Bakur û a Başûrê biçûk bin xet û serxetê li wir mamostakî Be'sî faşîst tê gund û di wî gundî de xelk bi hevdûr dijîn. Yekî Ereb Xemir heyî di vî gundî de, di salê hefteyê de bê çawa rejîma Be'sê wexta ku Xemir di bin wê programa Kembera Erebî de anîbûn Rojavayê Kurdistanê, yekî Ereb di wî gundî de heye, ne Kurd wî fêm dikin ne ew jî Kurda fam dike. Di wî gundî de xelk hene, Kurd hene, Cihû hene îlâ axirî heta dawî yanî wek dibêjin. Ev mamosteyê ku hatiye fikir û fikra wî nayê faşîst, dest pê dike va xelka têxe bin destê xwe de, zimanê kurdî qedexe dike û dijminayetiyê dixe nava wan de ji bo ku karibe hukm li wan bike yanî. Îca çîroka fîlm ev e, tiştê ku serê miletê kurd de hatiye xemirin bê çi bi kurda bê be'siya bi çi bi serê kurda kir zimanê wan a kultura wan a çawa qedexe kir bê çi ev rejîma be'sê bê çi rejîmek Pîs û xerab yanî bê yanî wexta ku mero temaşe dike li film mero zane ji bo çi îro Sûrî gihayî vê gihayî vê vê halê hanê de ku îro kevirik li ser kevirkî di welatê Sûrî de nemaye. Bele. Bê çawa xelk kole ne, bê çawa xelk heta roja îro hîn îmana wan a hinek hene îmana wan a bi yekî kujer re bi rejîmek faşîst re hene dibêjin divê evê hanê belkî ji me re me xelas bike yan jî hinkî dî hene ê ku dijî wî şer dikin û ji wî xerabtir in yanî yanî bê çawa insan bê çawa rihê insan kerameta insan hat hat te'delê hat kirin bê çawa insan xerab bû yanî yanî me dît îro di Sûrî di welatekî wek Sûrî de rejîma Be'es rejîmek ku faşîst e 50 salî însanê Sûrî xera kirin gava ku çend xortê Sûrî di destpêkê de rabûn ji bo Azadî û û demokrasiyê li welatekî Sûrî de piştî piştî çend roja ê ji rejîmê hê xerabtir ê ku îro bi alîkariya Erdogan re û niza bi kê re ku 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 dijminayetiya miletê Kurd dikin ev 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 ew ew şoreşa ku şoreş bû destpêkê de dixistin min destê xwe îro Sûrî ka vê halî ev jî Ev jî wek dibêjin ji ber ji ber perwerdekirina rejîma Be'sê bê çawa însan xera kir, bê çawa hurmetkirin di nav milet di nav vî miletî de rahiştiye. Yanî îro îro navê Kurd ji ware ji ware bûye dijminayetiya Kurda dikin ne tenê. Belê. Yanî îro ê ku şerê Beşar el-Esed û rejîma Be'sê dikin Ji Be'siye û rejîma Be'sê hê faşîsttir in yanî ji bo miletê Kurd. Birêz Mano em bipirsin ji we hûn çiqasî li ser xebitîn ta ku ev film amade bibe çend meh çend sal bûn heger hûn ji me re zelal bikin. Rastî gava ku min sînema dixwend li Çekoslovakyayê wê demê di salê 80 de yanî wê demê de yanî perçend ji sînaryo wê demê min nivîsandibû. Sînaryo derdora Ez dibêjim 25 sal, 30 salê sînaryo hatî nivîsandin. Li cem min bû min bi xwe dibir û tanî li cem wek wek programkî komputer bû herdem me nû dikir. Tiştê ku li Rojhilata Navîn çêdibin, tiştê ku min re çêdibin wek mirovekî, wek insanekî, wek derhênêrekî. Herdem me ew program, me ew me nû dikir, me yanî ew sînaryo min nû dikir, me çîrokê nû dixistin. Êdî heta ku giham halkî de ku ez Yanî ew derfet hebû ku ez film çêbikim. Filmekî wilo mezin çêbike 3-4 milyon dolar mero mero bi hacet e heta ku mero karibe film çêke. Ez jî wek dibêjin her dem ez dibêjim hikûmetê me û wezaretê min rewşenbîrî tune bûn ku ji min re milyona bidin me bêjin bê Mano Xelîl wer filme filmê Kurdî çêke. Diva ku ez bi xwe yanî ez bi xwe va pera bidim hevdu ez bi xwe vî fîlmî çêbikim û dawî wek bêjin çêbû piştî ev salê dawî got min Swîsra gelek fîlmê dî çêkirin. Bele. Ku fîlmî baş çêbûn û wê demê yanî heta hikûmeta Swîsrî yan jî ê ku televizyonên cîhanî ku mer kar dikin dîtin ku ev însanî hanê rastî kare fîlma çêbike kare filmê mezin jî çêbike wê demê me got me got okey heke wext yanî em fîlm çêbikin. Akterê fîlm we ji kîjan netew û welata bûn? Heger hûn behsa we bikin we çawa hilbijartin? Navên naskirî hebin? Bo min gelek girîng bû rast destpêkê de ku di vî fîlmî de ku kar bikin yanî însanên orîgînal bin. Orîjînal yanî însanê ji wî welatî bin. Yanî bo wilo ê ku ereb bin bera ereb bilîzin yan jî însanin ku vî vî vê kulê nas dikin. Yanî însanî ku hurmetnas bin, însanî ku çîroka xwe wek mirov têxin bibe çîroka we jî bibe perçak ji vî filmî. Yanî meselen gava ku min dest bi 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 hazirkirina film kir min got min got mamoste divê ku mamosteyekî yanî lêstikvankî ereb be, lêstikvankî ku ku vê rejîmê xweşik nas dike, fikra faşîst a Be'sê xweşik nas dike. Ez çûm û hatim rastî me çend lîstikvan dîtin dawî me wek dibêjin me Celal Tewîl lîstikvanekî Sûrî nav û deng me ew dît min dît ku ew na rastî kare vê rola hanê gelek baş rabe. Celal Tewîl însankî demokrat e, însankî însankî azadxwaz e, însankî hurmetê ji xelkê re digire. Çîroka wî wek mirovek bû perçak ji çîroka fîlmê Cîran. Dûr me Cîhad Ebdo dît, Cîhad Ebdo yekî lîstikvanekî Sûrî ye, ew jî bi nav û deng e. Cîhad Ebdo însanek e, ew jî hurmeta wî na ji va însanan re heye, ji va xelka re heye. Ji bo hevjiyana va mileta bi dûr e. Cîrantiya va mileta bi hevdû re hurmetkê digire bo lo me dît ku ew jî baş e. Me li Brazîl me leystikvanek Brazîlî Tuna divê ku eslê xwe bavê cewêna Cihûwê Sûrî bûn ji Helebê sala 1959 ji Helebê koç koçbar kirin çûn Brazîl û ew Tuna li wir çêbûye Tuna bi nav û deng bû me ew anî me hişt ku çîroka Cihûwa Sûrî Roza bileyze. Mazin Natûr lêstikvankî Sûrî me hişt ku rola Erebê Xemir ku ewna ji deşta Sûrî anîn û xistine nav Kurda de wî jî ew lîst ji ber ku ew jî vê çîrokê qani'e pê ew jî zane ku heqê miletê Kurd li ser erda wana heye heqê heqê wî Xemrî hebû ku li welatê xwe bimîne li ser erda xwe li deşta Sûrî bimîne li mintiqayê Dêrizorê bê kek wî derê Reqayê û ewna neyên wîna nexin neçînin di nav Kurda de ji ber ku rehî wîna ne rehê erda Kurda ne rehî wîna ye. Rehî wî di erda Kurda de şîn nabin. Îca bo wilo bo min gelkî girîng bû zimanê Kurdî, kultura Kurdî, kultura Erebî, zimanê Erebî jî orîjînal be. Yanî ême gava ku ez karkî dikim ez ne tenê ji Ewropiya re çêdikim, ez bo Kurda jî çêdikim, bo Ereba jî çêdikim û siba gava ku Erebek lê temaşe bike kes ji min nabêje wela ev ziman ne zimanê Sûriya ye yan jî ev lehce ne lehca Kurdê Rojava ye hinek ji min bêjin. Bo wilo gelek girîng bû ku ez va tiştê hanê tiştê biçûçik detayê dikekî girîng in sînema de ez wana bînim yanî cil û cil û firax û mafiraxê aksesuarê film tev me ji Rojava anîn. Lêstikvanê me Zîrek ku li Parîsê dimîne rolek mezin lîst Îsmaîl Zagros Kurdê me yê Başûrê Kurdistanê wek Bengîn Elî, wek Heval Nayif, gelek xelkê dî mirovê dî, Nesîma Dahir a lêstikvana Sûrî jiyan armanc bû, yanî ew ê ku me fîlm dikar kirin wek bêjin perçak perçak ji çîroka xwe jî xistin vî fîlmî dije ku wana zanîbû mesele çi ye. Cihê kişandina fîlm li ku derê bû, li ku derê hatiye teswîrkirin heger hûn ji me re bibêjin? Ew bi xwe Ew bi xwe rastî yanî wexta ku min sînaryo nivîsandibû hêviya min ew bû ku ez fîlm li Qamişlo li gundê derdora Qamişlo çêbikim. Li cihê ku çîrok hatiye kirin destpêkê de cihê ku rastiya çîrokê lê mixabin gava ku me sînaryo hazir kir û her tişt produksiyon dest pê kir wê demê em pê hisiyan ku Amerîkî dixwazin eskerê xwe ji Rojava bikişînin û û faşîstên ku bi Erdogan re eskerê Sûrî nibê ke Ceyşil Hur re Ceyşil Kur re nizan evî çi ye dest pê kirin ku şerê miletê Kurd bikin. Ji bo wilo me dît ku gelekî zehmetî heye em bên sed mirovî ji dinyayê teva bidin hevdûn bîn wana bîn mintiqa me Rojavayê Kurdistanê. Hinek logîstîk ji me re gelek zehmetî çêbûn yanî ew hotêl û mabûn û xwarin û vexwarin û çûn û hatina va xelka zehmetî hebû sînor yanî mero bik û neke ew yanî em hatin Iraqê welatê Iraqê yanî mero dibêje Kurdistan lê belê ser ser pasporta û li ser hemû devera dinya û alemê Iraq e û mero xeta ku sînor derbas kir dibe ku mero mero 150 pelî û rûpelî binîsîne û telefona bike heta ku mero karibe ji sînor ji perçakî Kurdistan bê perçakî dî îca halê min de wer sed mirovî destikvana bîn vî perçê hanê û film çêbike tiştekî ne meqûl bû yanî tiştekî ne diket seriya de tiştekî xewnik bû tiştekî yanî mero diva ku serê xwe destpêkê dipê neyêşîne yanî ev insanê hanê xta ku Ewropî tên divê ku mero ne şoreşvar in yanî ne xta ku tên kar dikin ne raştine Kalaşnikof Kalaşnikovê xwe wê herin wê herin ser wê herin şer yanî wê herin ew hatine ku kar bikin û ji bo wana reheta wa lazim e û hotêl lazim in û her serê du roja divê ku kar nekin û xwarin û vexwarina wan ev meselê hanê meselê gelkî girîng in yanî ji bo Ewropiya. Bolo. Wek dibêjin çênebû ku em karibin li Rojava çêkin. Ji bo wilo me li Kurdistana Kurdistana Başûr li nêzîka li nêzîka mintiqa Duhokê li wir me gund didît. Me xanî lê ava kirin. Di dora salkê berî ku produksiyon dest pê bike berî ku film em bikişînin me li wir xanî ava kirin me kir wek rengê Xaniyê me li gundê me yê Rojavayê Kurdistanê û ew jî tebîî teklîfe bû yanî gelek pere çûn li ser gelek wext me derbas kir heta ku ev tiştê hanê me kirin. Me li Rojava çêkiriba ev qa serf mesrûf yanî lazimî nebû jî. Bes dawî çêbû me her Kurdistan û Kurdistan û me zarokê me yanî yê got film dikar kirin me tev ji kampa penebera ji Domizê yan jî Şerîa anîn. Kurdê me yî Zîdî bûn yan jî Kurdê me yî Rojavayê Kurdistanê bûn ê ku reviyan çûne penaber bûne penaber li Iraqê yan jî Kurdistana Iraqê yan jî navê çî mesela wek herdemî ne qasî problemek e. Dua kampa de me xelk anîn ku ji me re kar bikin film de bi bileyîzin zarokê wan. Em behsa navê film bikin çi wateyê dide çima ev nav hatiye hilbijartin hûn bi me re parve bikin. Ema cîran yanî em cîran in. Îro em em bikin û nekin em cîranê Tirkan e, em cîranê Ereban e û em cîranê Farisan e. Faris jî cîranê me ne û Tirk jî cîranê me ne û Ereb jî cîranê me ne û Cihû jî cîranê Ereban e û Ereb jî cîranê Cihûwan e. Yanî bikin û nekin. Bikin û nekin yanî yanî nikarin vê dinyayê perçe bikin. Yanî cîrantî wilo ye. Îca divê ku ev miletê hanê divê ku Dest pê bikin hurmet bi hevdû re hevdû re jiyankê derbas kin. Belê. Yanî îro em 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 stûna û sînora û dîwara di navbêna hev de ava bikin her em bimînin cîranê hevdû. Îro dinya tev bûye cîranek yanî tev bûye gundek. Em bi hêvî ne yanî ku miletên Tirk û miletên Ereb ku ku bigihên wê ew derfeta azadiyê û û hurmetnasiyê û demokrasiyê di xwîna wa de di mejiyê wa de bê avakirin, gava ku însanê Ereb azad bû û rêzgar bû wê demê nema lazim e ku Beşar el Esed yan jî rejîma faşîst a Be'es hukm bigire ji ber ku yekî Ereb ku demokrat bû yekî Ereb ku aza Di rihê xwe de azad be wê demê firsetê nade ku yekî faşîst wek wek rejîma Be'sê bê ser hukum yan jî eger ê Tirk ku hurmet ku demokrat û azad bû ku serbixwe bû ku azad bû wê demê nema yekî wek Erdogan yan jî wek faşîstên gurên boz navê we çî nema karin hukum lê bikin wê demê îca Kurd jî îca gelo Kurd be yan jî Ermen be yan jî nizanim Ereb be yan jî Zekî be ferq namîne her kes di mala xwe de bi zarokê xwe dijî ji ber ku her kes dixwaze ku jiyana xwe ev çend salê ku hatî dinyayê bi azadî bi malbatiya xwe re bi zarokê xwe re bi cîranê xwe re derbas kir. Akîba ku li ser film çîroka me yanî em Biborîn belê. Em jî wilo wilo bûnî yanî em mecbûr in ev vê cîrantiyê qebûl bikin yanî bikin nekin. Ew jî divê qebûl bikin tebîî. Ew jî divê qebûl bikin. Ew jî mecbûr in wê qebûl bikin rojkê ji rojan. Belê birêz Mano Akîba ku li ser kar kiriye gelo Kurd bûn yan biyanî jî hene? Bibûre deng nehat min car bidî. Ekîba ku li ser film kar kiriye gelo Kurd in yan Ekîba ku li ser film kar kiriye not yanî êgo teknîk kar dikirin em bêjin di dora 80 sedî 90 sedî beyanî bûn ji ji Ewropa bûn, ji Swîsra bûn, ji Elmanya bûn, ji Îspanya bûn, ji Yunan bûn. Ê got film di kar kirin ekîpa teknîk yanî kamera û me pişt kamera û deng û meselê û Belê. Dûrman ê ku lêstikvanên me lêstikvanên me rastî ji gelek cihê ciyanê hatin ji Amerîka hatin, ji Fransa, ji Belcîka, ji Almanya, ji ji Tirkî, ji Kurdistan, ji Rojavayê Rojavayê Kurdistanê hatin, ji ji Fransa hatin yanî ji Brazîl hatin. Ekîpa me rastî ekîpa gelkî navnetewî bû. Gelek xelkê me yê Kurdistana Başûr mintiqa Duhokê gelek xelkê me li wir me re kar kirin. Lêstikvanê me ê dî ê ku zarok tev ji kampa bû wek em gotin kampê penaberê Rojavayê Kurdistanê ku li Başûrê Kurdistanê cih dimînin film dikar kirin wa jî. Bi giştî hejmar çiqas heye? Zêdetirî 100 kesî heye? Bibûre. Min got bi giştî hejmara kesên kemîrevan eger lîstikvan bin, bi giştî kesên ku tê de beşdar bûne çiqas in hejmar eger tu ji me re bêjî? Yanî ez bêjim der yanî îro gava ku mirov li film film der film diqede ez bêjim der dora zêdî 300 400 navî derdikevin film de. Ji ber ku gelek xelkê di film de yani der dora 60 lîstikvana hebûn. Film de lîstikin yani yê ku axiftinik wana hebû dûr yanî komparsan û meselê û yanî gelek Gelek xelk kar kirin rastî. Baş e, dema film çiqas ye û bi çi zimanî ye sereke û hatiye wergerandin bo çend zimanan? Dema film rastî du saet û çar deqe ne. 124 deqe ne û bi xwe bi zimanê Kurdî ye, kurmanciya me yî Rojavayê Kurdistanê ye, bi zimanê Erebî ye. Erebiya Xemr û Erebiya Şamî. Dûre bi zimanê cihûyê şerqî ye û zimanê tirkî tê de heye, hinek zimanê îngilîzî tê de heye. Heta zimanê çend çend axiftin bi ermenî jî tê de hene. Film hatiye wergerandin bi zimanê almanî, bi zimanê ferensî, bi zimanê îtalî, bi zimanê slovakî, bi zimanê yûnanî, bi zimanê kûrî, bi zimanê polonî. Festîval baş e. Festîvalên ku filmê cîran tê de peşdar bûne yan lê peşdar bûne çi ne? Ew bi xwe film destpêkê de wek dibêjin me dixwest rastîn bişîn filmekî a festîvala û a festîvala wek festîvalê ê girîng in dinyayê de bo wilo çend festîval hebûn meşandin. Mesela korona derket xwe lê gelek festîvala sekinandin festîvalê xwe yan jî film gelek kêm qebûl kirin wê demê. Ji me re festîvala Şenghay hat. Şenghay ew festîvalek a ye kategorî. Di peşberka navnetewî de me qebûl kir. Dûrê çû Locarno û niha dest pê kiriye ev Locarno û Şenghay her du jî wek bêjin festîvalê girîng in. A festîval in. Dûrê niha ke di dora 50 festîvalî ez bêjim hatiye qebûlkirin, dawetkirin li Amerîka der dora 10 15 festîvalan haka du hevdû de Sibe meselen li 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 Varşava fekirina festîvalkê ye. Disibe ez difirim dirim Polonya ji bo festîvalek bî kamera îmaj festîvalek gelek akademîk e ji bo kamera û derhênêran yanî sînema de. Sibe êvarî em xelata Bernê distînin saet heft û nîvê êvarî xelata Bernê wek baştirîn Film li kantona Bernê li paytexta Swîsra ku filmê Cîran standiye. Filmê min hake piştî deh 15 rojê dî wê here Saûdiya Erebistanê festîvala yekemîn li vî welatî nevêna festîvala Derya Sor e yan jî Behr el Ehmer bi erebî dibêjin Red Sea bi îngilîzî dibêjin festîvala yekemîn ku li vî welatî çêdibe. Filmê me di pêşberka navnetewî de ye wek dibêjin bo xelata Yusr nizanim yanî Yusr çi rastî berhalî ew na bik bêjin serkeftinekî ji bo film ku berî deh roja ez Korya vegeriyam xelata yekemîn li Korya me stand li Ferensa xelata yekemîn me stand li Garos li li Almanya li Emden xelata duwemîn me stand yanî ev filmê hanê wê bê belavkirin jî li welata wek Amerîka li Kanada têkeve sînema diz be ku evna yanî belavkirina film cem şirketa çêbûye li Almanya wê têkeve sînema de li Swîsra ji çardê meha deha de ketiye sînema de li welatê Îsraîl wê têkeve sînema de û axiftin heye ku di welatê Ereba de jî diriya şirketek fîrmak Ereb heye ku ew jî dixwazin film li welatê Ereba jî belav bikin. Hûn nafikirin ku li Rojavayên Kurdistanê jî bê nîşandan ev film? Eger tiştekî wisa bin. Em ez bixwe ez nikarim yanî ez film bînim têxim malê xelkê de eger kes hinek yanî ew normal dinyayê dikeve ku hinek ew derfet cem wana hebin yan jî ew ê ku ew ê ku qewet destê we de hene yan jî ew ê ku wezîr in û ê ku kulturê û siyasetê û tişta dimeşînin ew Ew divê ku bêjin ka werin filmê deşanî bidin ne ez yanî êm em em dikin ê gul min min kir ce ê gul wa me dibere ce ew jî bikin yanî ez yanî ez nikarim ey me ez ey me tiştekî min heye di jiyana min de ez tê xwe ber kesî xwar nakim yanî ew ê ku meanî dinyayê yanî ew ew çi yanî ê mezin bêjin dibê yanî ez ez ew ew lazimî li cem min tune ez tê xwe bexekî xwar bikim û ez xwe dixîlî wa bikim û xwe qurbana wa bikim ka werin alîkariya min bikin yan jî filmê min şanî bidin. Me çê kiriye û zimanê min li dinyayê tê belavkirin, çîroka min tê belavkirin. Ê ku dilî bişewite û ê ku bixwaze, ê ku ew. Derfet destî wî de hene, ê ku ew qewet destî wî de heye, ê ku hikûmetê çêdike û hikûmetê wa hene, ew îcar divê ku bêjin bên werin û xwe xuyanî bidin, yanî xweşanî bidin. Ê min ji min re ne wek qasî girîng e piştî mirina min ku ji min re baqê gula çêkin û deynin ser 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 tabûta min yanî ê min ji min re wina bi qirûşkî ji min re ne wek qasî girîng e. A girîng îro ye gava ku em karkî dikin îro ku filmê me yan jî karê me yan jî tiyatrê me yan jî musîqa me li dinyayê û belav dibe. Wê demê ca dezgehên Kurda gava ku ne xwedî lê derkevin li vî hunermendî, li vî karî xwedî derkevin, piştî mirina wan a bi qirûşkî ji her kesî rê yanî golê xwedî derkevin. Başa filmê Cîran. Jî eger hinek hinek dilê wan a diçewit li ser Kurdistan û ser kultura Kurdî, fermo kin, fermo kin werin film bibin şanî bidin cem xwe. Me film çêkirî ji we gom şanî bidin, me film çênekirî gom têxin em têxin em têxin qubala do em veşêrin yanî. Filmê Cîran beşdarî ti festîvalên bêjin yê sînemaya Kurdî bûne heger li Başûr bin behsê bikin yan? Bibore dengê we nehatin vê carê. Ez vê ji we bipirsim, filmê Cîran beşdarî ti festîvalên sînemaya Kurdî bûne gelo li Başûrê Kurdistan heger festîvala Duhok be yan yên ku li Silêmaniyê çêdibin heger hûn ji me re bibêjin? Ew bi xwe ê min wexta ku ez karkî dikim rastî ez film çêdikim, ez film çêdikim ku xelk temaşe bikin lê. Xelkê dinyayê temaşe bikin lê. Yani yê min hem dîtî ez Koreya bûm berî 10 roja milletê Korî bêçewa bi xweşiyê yanî bêçewa dilê wana dilê wan vebû ji bo vê çîrokê bêçewa yanî ez 7-8 hezar kîlometr dûrî Kurdistan im. Bes ji nişkê ve ji min piştî ku film qediya me hudûr axivîn vir diwir di gelek xelkê ji me digotin digot na çîroka me yî jî digot welatê me jî bûyî du perçe Koreya Bakur û Koreya Başûr. Yanî em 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 xelkê em xelkê yanî em dilê wana dikin em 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 hevaltiyê ji miletê Kurd re çêdikin. Ne diriya slogana re û qerebalixê re û pitpitê re diriya çîrokek însanî re çîrokek human re ku got dilê xelkê diriya diriya yanî girî re yanî em ez bînim gava got sînema dibî çawa xelk digirîn piştî film. Ez bînim ku me yanî ew tesîrek çi dibêjin jê re yanî li va xelka hatiye hevaltî me re çêbûye. Ê min bo min gelekî girîng ku filmê anê li hemû debera bêşa çi li Kurdistan be çi li Pakistan be ji min newil qasî yanî ê me a girîng ew ku bêşanî dan. Gava ku ev hikûmetê hanê ev dezgeh hanê ew interese li cem wan nebe. Ez yanî ez xwe dexîlî ti kesî nakim ez nabêjim werin yanî pê bikin. Ê me tiştê li me ez dikim û qediya yanî ew çend rojê ku li vir dimînin çend salê ku li vir dimînin her kes karkî xwe dike çi nivîskar be çi hozanvan be çi romannivîs be çi teatrovan be çi şoreşvan be çi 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 şoreşvan be ku divê şehîd dikeve ji bo Kurdistan. Her kes ku vî karê hanê karkî dike jiyana xwe de û ca dimîne êdî ku li ber bisekine. Ê me tenê ez dibêjim her dem nav Kurda de divê ku em hurmetê ji însanê xwe bigirin. Em hurmetê ji însanê xwe bigirin. Yanî em tiştekî bînin meselekê biçûçik ez bêjim ji bo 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 xelkê yanî tebî ez kesî na ez ez derza nadim ti kesî kultur û û exlaqa de lê tenê ez dibêjim gava ku eskerkî İsraîlî tê kuştin İsraîl dinyayê xera dike heta ku leşî vedigerîne. Dinyayê xera dike. Hinek tadakê li İsraîl dikin, İsraîl di du va xelka 500 salî heta ku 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 heyfa xwe ji we hiltîne. Welatin hene ku hunermend kî wana hebe hunermendê xwe dikin xwedê ji xwe re, dikin reb ji xwe re. Wilo peykela jê çêdikin. Ême ku yekî Tirk rokê şiirkê li ser Kurda binivîsîne Kurd wî dikin xwedê ji xwe re. Kurd festîvala navî çêdikin. Yekî Ereb tiştekî çîrokê bibêje. Ew ê Ereb tişkî tişkî mezin nekirî tenê însaniya xwe bikar anî bêj bê wela Kurd hene heqê Kurda ji Kurdistan de heye wê demê Kurd radibin û peykela jê çêdikin. Lê belê hunermendê Kurd ji birçîna dimirin miletê Kurd li wan nere. Û yekî pêşketî û baş nav Kurda de hebe mixabin gelek cara kortika li ber nigî dikolin ku bikeve wa kortika de nigî bişkînin ji bo pêş nekeve. Ev problema hanê ev kêmasiya di nav miletê me de gava ku di nav dezgehê me de bibore ne nav miletê me de dezgehê me de ê ku hukm bimeşînin yanî vê demê ku ew piçikî di serê xwe difikirîn ku bêjin kesî me ji me pê ve tune ye. Yani îro ku li ser nigat sekinin Kurd in, ê ku şehîd dikevin Kurd in, ê ku zarokê xwe û dê û bavê xwe winda dikin. Kurd in. Ji bo wilo ne bi rengekî nasyonalîstî ne bi rengekî unsurî dibêjin Kurd bera wilo Mekka we be û Kurd bera wilo cineta we be û Kurd bera Xwedayê we be. Yanî di ser Kurda de divê ji we re çi tune be îca kultura vî miletî û hebûna vî miletî divê hûn ber çavê xwe kin. Ez vê nerîna me ev yanî rast. Belê. Derhêner Mano Xelîl em hinekî behsa sînemaya Kurdî bikin. Çawa hûn li gavên pêşîn yê sînemaya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê dinêrin hûn çawa dişopînin? Rastî ez nizanim yanî ez dûrî vê meselê me nizanim bê ka çi dibin çi nabin êm ez êm kar kirî rastî avakirina sînema êm herdem ez dibêjim avakirina sînema avakirina kulturê di nav cîvatkê de mero yanî bi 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 divê ku mero divê ku mero kulturê ava bike divê ku mero azad be divê ku mero hurmetê ji vî karî bigire. Gava ku sînema çêbû ez dibînim ku xelk çîn sînema û dê û bav û zarok û cîran çûn sînema û fîlma temaşe kirin. Dezgehên vî welatî pera bidin em bêjin. Ji bo ku ev sînema çêbe ji ber ku sînema îro heta roja îro Kurd fedî dikin qela pera bikin. Wişter bêjin û bê bavo ême em xelk şehîd dikevin tatî dawa pera dikin. Ne dawa pera dikin gava ku sînema çê bikin hûn kulturê ava bikin divê ku pere hebin divê ku mero pro serf bike gava ku sed mirov miri kar dike însanî hanê ne belaş kar dikin divê ku mero xwarin û vexwarin û perê wana bide wana meaşê wa bide wa yanî îşe divire avakirina sînema nizanim fîlma ava bûyî ava nebûyî heta roja îro ez bêjim Na meselen sê milyon tiştekî wilo dolar me xistî vî fîlmî de qurûşek ji Kurdistan nehatiye. Wê kî ji min dibêje mano tu sînema Kurdî te ava kirî. Çi eleqeta fîlmê min cîran ji sînema Kurdî heye? Erê ez Kurd im, erê fîlmê min bi Kurdî ye, erê bi zimanê Kurdî ye. Lê belê 80 sedî yê ku di fîlm de kar kirin ne Kurd in. Kameramanê min û ê deng û ê muzîk û ê nizakî û ê nizakî û montaj û ma montaj tev li Ewropa hatî çêkirin. Çi eleqeta wê ji kultura sînema di Kurdistan de heye? Yanî ev êm ez nikarim bêjim wele ka wele sînema kurdî pêş ketî pêş neketî ne heqê min jî ji ber ku gava ku ez hatim bûr Qamişlê û gava ku filmê me sînemê Qamişlê dihatin şanîdan û sînemê Dêrikê de û Serê Kaniyê de û Efrînê de wê demê ez ê bêjim wa sînema kurdî wa mala Xwedê ava sînema kurdî çêbûye. Bes heta ku filmê min li vir in filmê min hîn li DVD li Kurdistan nehatin şanîdan ez çi bi qala sînema kurdî bikim ez. Em hinekî birêz Mano behsa filmên we yê berê bikin we çend film berhem hene? Heta niha em gelek film çêkirin rastî. 17 18 film çêkirin. Pirîna wana li ser Kurdan li ser çîrokê miletê Kurd in. Dest pê kirî bi filmê Enfal re, filmê Enfal li ser li ser trajediya Enfal bû ku rejîma Be'es hevalê Be'esa Sûrî Faşîstên Iraqê got ku miletê Kurd bi kîmî û kîmyawî û ew operasyonê Enfal dijî miletê Kurd çêkirin ku 182,000 insan kuştin. Dûr filmê Davîd min çêkiribû li ser yekî Swîsrî ku çûbû nav gerîla şer dikir ji bo Kurdistanê. Dûr min filmekî dî çêkir Mêşevan. Filmê filmekî gelekî li dinyayê belav bû ji Ewropa heta sînema de hemû devera hat şanîdan. Çîroka Kurdekî me yî Kurdistana Bakur bû ku mecbûr ma dev ji welatê xwe berde. Ji ber ku çiyayê Kurdistanê de mêşê xwe xwedî dikirin û faşîstên Tirka xwestin jê ku bibe qoricî ji ware dijî şoreşa Kurdistan şer bikin yanî bibe qoricî qebûl nekir û her tişt winda kir û hat Swîsra û yanî Dûr filmê Hec Hecîk ew jî filmê çîroka Kurda bû, çîroka keçek nîv Swîsrî nîv Kurd bû ku vedigeriya welatê xwe Kurdistan û bavê xwe digere. Û niha filmê dî nû yanî ku me filmê Cîran çêkirî ew jî filmê me yî li ser Rojavayê Kurdistanê ye. Dîroka ev 50 salê 60 salê dawî de ku jiyana Kurdistan de Kurdistana Rojavayê Kurdistanê ku di bin rejîma Be'sa faşîst derbas jiyana xwe derbas dike me anî holê me ew zulm û zordariya sînor eskerên Tirk bê çi dikin ji Kurda me anî ya yanî em tiştê ku ji me tê biçûçikin em kar dikin jiyana xwe û ê ku em nikarin bikin فرست heye ji hinka dîr ku vê riyê bimeşînin û vî karî berdewam bikin. Projeyên Mano Xelîl dema bê wê çi bin û li ser çi bin? Rastî di proje hene ez dixwazim wana bikim. Ev proje hene wek dibêjin. Ew jî projeyê mezin sînema ne yanî ev ka min bê çawa dibe. Yanî ez naxwazim niha 100% ser wa biaxivim bes niha di filma pêşiya me de ev filmê cîran nake hîn pêşiya me ye û em divê ku em wîna biçikî festîvalê festîvala re û di sînema de em herin werin û rastî jî wek bêjin niha film derbasî sînema bûyî li Swîs Ji çardê meha diha de derbasî sînema dibin demek pêşiya me dê here Elmanya û li Amerîka bes tiştê gelkî girîng ew tiştê gelkî xweş ew herdem name tên ji min re diriya sosyal medya re tên ji min re ji min nivîsîn ka gelo kengî filmê te wê dakeve ser YouTubeê em temaşe bikin ser YouTubeê. Tebîî ê Ewropa ne xelkê me Ewropa ne jî li carê ez dibêjim hinekî hinekî firset bidin xwe herin temaşe bikin filma yani. Ti tehde na tehde nagihê we. Gava ku em hinekî kultura xwe jî temaşe bikin. û em du qurûşa em ji bo bîlêtik bîlêtik sînema em du qurûşa bidin ew jî ne qasî problem e. Em ê mehkê kebabkê nexwin ne problem e. Gelek spas derhner Reman û Xelîl heger gotinek hebe hûn bixwazin bibêjin di dawiyê de kerem kin. Gelek spas bo we bimînin di xweşiyê de û ez hêvîdar im ku ku cîrantî baş çêbibe di jiyana me de û tişkî nû tune ez bêjim. Gelek spas bo we. Spas xweş e derhêner Mano Xelîl. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Guhdarên me piştî vê piştî vê navberê em xeleka xwe berdewam dikin.